Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja û min xêr hatin sohbetên Îdê, bernama sohbetên Îdê. Roja di diyê Îda Remezanê dîsa em pêşberî we ne. Mêvanê me endamê Îttihadul Ulema Seyda Mela Abdulquddus Yalçin. Seyda hûn xêr hatin. Îda ne we mubarek be. Xwedê xêra we mezin bike. Îda we û temamê temaşevanê me jî mubarek be. Dijwar razî be ser çaver hatin. Temaşevanên hêja em ê îro jî di derbarê Îdê de û qismekî jî em dixwazin behsa vê şert û mercê ku em tê dane mesela nexweşînê û wek musîbetekê em dikarin bixweynin. Di derbarê vê meselê de lazim e çi bê kirin dema demên musîbetê de çawa sebir bê kirin ser sebrê jî em dixwazin îro qismekî xeber bidin lê bi pirayî li ser îdê em dixwazin Seyda re xeber bidin ehemiyeta îdê û di îdê de lazim e em çi bikin hesretê me yê xweş çi ne belkî em hinek qismekî behsa Îdê berê jî em ê bixwazin bikin. Wekî 50 deqe wextê me heye em ê li ser van mesela înşallah xeber bidin. Seydayê min em pêşî li ser ehemiyeta îdê yanî îd ji bo me tê çi manê, îd çi ye em ser vê qismekê xeber bidin. Dûra em ê dest meseleyê xwe îdê jî. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah. Wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Belê careke din em îda temaşevanê xwe û îda temamê ummeta Îslamê pîroz dikin. Xweda Azze ve Celle bigerîne wesîla xêr û xêrata. Xweda Teala Azze ve Celle bigerîne wesîla def'a bela û musîbeta. Amîn. Rojê hê xweştir bike nesîbê ummeta Îslamê. Belê îd kelîma îdê kelîmek erebî ye melûm. Alimê me dibêjin ji ewdê hatiye yanî mana zivrandin. Lewra ev îd ev rojê ha her sal tekrar dibin û Kêfxweşiya ku tê de jî dîsa tekrar dibe her sal. Û hem tiştê ku Xuda Ezze we Celle tê de soz daye ji Mislimana re ewana jî dîsa car bi car yanî sal bi sal têne cî tekrar dibin. Ji wî qasî navê îdê hatiye danîn lê melûm îd wexta ku em kelîma kurt bêjin bi mana kêfxweşî ye. Yanî wexta îd tê gotin kêfxweşî tê bîra meriv. Îdê ev kêfxweşî jî new'ê wê hene. Surûr û kêfxweşî û fereh evana new'ê wê hene. Evan new'a tev esas meriv tîne ber çavê xwe. Ji alîkî ve nexasim îda Remezanê ku Xweda Ezze we Celle muyesser kir me meha Remezanê bi temamî Bi mukemmelî me rojiya xwe girt. Ew tewfîqa Xweda Ezze we Celle ku Xweda da me, di wir de em kêfxweş bûn bi vê tewfîqa îbadet. Lewra tewfîqa li ser îbadet jî nîmetekî Xweda ye. Vêga însanê ku Xweda Ezze we Celle nexwaze îbadetî wî bikin wî muwefeq nake. Ji vêya re di eqîda me de tê gotin xîzlan. Yanî wexta Xweda Ezze we Celle alîkariya xwe, destê yardima xwe ji yekî bikişîne, wî û emelî wî bi serê wî dihêle û wî însana roj bi roj ber bi xerabiyê ve diçe. Îca ku Xweda Ezze we Celle muyesser kir, me rojiya xwe girt, me terawîhê xwe kirin, me Qur'ana xwe xwend, me van îbadetê qenc kirin di Remezanê de, li ser vêya ev ya kêfxweşiyek e ji kesê misliman re. A duduya, Bi dana fitra ku me da însanê muhtac û feqîr, sedeqê ku me dan wan însana jî kêfxweş bûn, ew jî kêfxweşiyek e. A din jî Xweda Ezze we Celle di vê dinyayê de yanî weke ku nimûnekî Xweda Ezze we Celle nimûnekî sewaba wî îbadetê ku hatiye kirin, Xweda Ezze we Celle di hember wê wê wî îbadetê ku hatiye kirin kêfxweşîkî dide mislimana. Yanî roja îdê ji wan re hediye kiriye ku di wê rojê de kêfxweş dibin di muqabil wî îbadetê ku jê re kirin bi îxlas û bi semîmiyet. Evana tev di îdê de hene û wekî dinê ji xwe gelek manê yanî tiştê muhîm ji me re di îdê de hene. Wek hawê em bêjin. Lihevhatina însanê ku ji hev xeydandîne, ziyareta însanê ku muhtac in, nexasim ziyareta eqrebaya, dê û bava û însanê mezlûm, însanê bêkes, însanê feqîr û bi vî şeklî benê biratiyê ku di nava mislimana de qewîn dibe. Ku însan bi ser hev de diçin û tên ji hev hez dikin, wê hezkirina han, wê fereh û sirûra han di roja îdê de ku çê dibe, zêde dibe. Evana tev ji me re yanî faydê îdê ne û tiştê ku em ji îdê ji xwe re hiltînin. Xuda Ezze we Celle em bêjin ku îdê mukemmel bike nesîbê mislimanan. Malûm e anha her çiqas van tişta di îdê de hebin jî feqet îro ummeta îslamê halê wê ne halekî xweş e, mezlûm e, bindest e û misliman ji hev belawela ne. Her yekî berê xwe daye alîkî. Esas vana her çiqas em wiha şeklen em îdê xwe pîroz bikin jî feqet dilê me şikestiye. Dilê me şikandiye û ji alîkî dinê ve jî ji xwe nexweşîke umûmî li ser alemê tevî heye. Di wir de jî hinekî wek hawê wek ewrekî li ser vê kêfxweşiyê hinekî tarîtîkî çêdike ma bi rastî. Em ji Xweda Ezze we Celle hêvî dikin ku îdê heqîqî bike nesîbê mislimanan. Amîn înşallah. Seyda em ji îdê wekî ku ji kerem kir îd kêfxweşiyê ji bo me mislimana. Yanî em vê jî fehm dikin kêfxweşî lezzetgirtina ji heyatê ji bo Müslümana jî heye. Yanî ne bi tenê heyatekî wek em bêjin daîma tengasî hebin tê de daîma meriv bi îbadet derbas bike. Erê ji xwe nav îdê de ji îbadet hene belê kêfxweşiyekî eslê wê kêfxweşiyekî em em vê jî fehm dikin yanî ji bo Müslümana Demên kêfxweşiyê jî hene, demên lezetgirtina ji heyatê jî hene ne wisa? Belê, elbet. Yanî ji xwe ulemayê me vê dibêjin, yanî ku Xweda Ezze we Celle çawa ku me beriya niha jî behs kir, yanî wek sewabekî acîl Xweda Ezze we Celle dide kesê misliman di hember wan îbadetê ku kirine. Elbet ji xwe Xweda Ezze we Celle temamê nîmetê dinyayê ji bona însana xuliqandiye, nexasim ji bo kesê misliman xuliqandiye. Ê ku bêtir layîq e ku ji nîmetê dinyayê îstîfade bikin misliman in. Lewra ew in ê ku îbadet ji Xweda re dikin, ê ku serê xwe ji Xweda re datînin, ê ku meznayiya Xweda nas dikin, ê ku sebebê xulqiyeta xwe zanin ew in. Ji bo vî qasî esas yanî heq e ku nîmetê dinyayê jî temam ji kesê misliman re seferber bibin û ji wana îstîfade bikin. Îca elbet yanî di daîra meşrû de kêf ji kesê misliman re jî heye. Yanî ne ku mesela hema yanî dinya ciyê eziyetê û ciyê mesela nexweşiyê û ciyê tabê falan nîne. Yanî elbet îbadet heye heta belkî însanê misliman Carna mesela pirê cara lezzeta ku ji îbadet distîne belkî ji ji xwarin û ji kêfxweşiyê din nastîne. Yanî di îbadet bi xwe de jî lezzetek heye. Çawa Ustad Bedîuzzeman jî Xuda jê razî be dibêje, di îbadet û di xêra de lezzetekî acîle heye ew jî dîsa sewaba ku Xweda Ezze we Celle di dinyayê de dike nesîbê mislimanan. Wê çaxê esas wexta însanê mu'min ku Xwedayê xwe nas dike, Rebbê xwe nas dike û bi heqî jê re îbadet dike, wexta ku xwarin tê berê wê çaxê lezeteke heqîqî ji xwarina xwe jî distîne. Wexta ku dawetekî dike meselan bêjin zarokê xwe dizewicîn weya xwe eqrebakî weya dostekî dawet çêdibin û ji xwe re dileyzin wê çaxê dîsa ji ber ku Xwedayê xwe di bîra xwe tînin wê çaxê lezeta heqîqî ji wir jî distînin. Esas wexta ku em haletê ruhiyeyê însanê xeyrî mu'min wexta em difikirin û em li hinkî li haletê wan jî dinerin, gelek ji wan tevî ku di nava lezzet û nîmet û zewq û sefaya de ne, em dinerin gelek întîhar çêdibin, xwe dikujin. Yanî wiya wan têr nake. Yanî bi pîreka re heta yanî bêsînor mesela bi wan re ew dikin. Her me'melê dikin. Ji vexwarinê helal û heram her tiştî dikin feqet vêya dîsa wê valayiya hundirê dilê wan û zêhna wan ji ber ku tije nake dîsa kederek tê de heye. Ji ber vî qasî kesê mu'min esas yanî ew bêtir lezetê ji heyata xwe jî distîne û heqîqeten jî lezetê dinyayê jî di daîra meşrû de dîsa ji kesê mu'min re yanî rêya wî heye Xweda Azze we Celle musade daye Pêxember aleyhîsselatu weselam. Musaade daye û gelek in jî û heta di wê daîra meşrû de ku merev bisekine, merev bêtir nefsa xwe kare îqna jî bike. Nefs jî bêtir pê îqna dibe ji haletê vanê xeyrî mu'min we yaxud ê ku heyata cahilî didomînin. Belê. Ew çax îda me ji kê dertê em behsa vê jî bikin. Yanî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bi çi sayîkê vê îdê em bêjin ji Mislimanan re hediye kir. Belê. Hinek behsa wê jî bikin. Belê. Resulullah aleyhissalatu vesselam dema ku hîcretî Medîneyê kiriye, neriye ku di du roja de ehlê Medînê wiha kêfxweşiyekî dikin, wiha kêfa xwe tînin, yanî xwe dixemilînin û tişmişta ew dikin wiha. Pirsiye gotiye ev çi ye? Yanî gotiye wela vana yanî du heb rojê me ne di salê de em ji xwe re di van roja de kêf dikin. Wexta ku em hinkî dinerin li alim ku behs dikin dibê esas ji ehlê Medînê re ji xisûsî di di çanda wan de îd tune bîye. Îdekî wan ê xisûsî ku ji bav û kalê xwe stendibin tune bîye. Dibê ev ya bi tesîra Îranê û a Yehûdîya. Yani dibê ji wir ser de yani xe gelê Yehûdî di wir de hinek hebûne û di cîwar de wek li hawe li Yemenê wan de ra jî tesîra Îranê ku hebûye Ereb ku hinek çûne Îranê jî hatine. Îdî heta dibê wan her du roja dibê Newroz û Mihrîcan bûne. Yani rîwayet bi wî şeklî behs dikin. Newroz ku mesela roja nû yani roja nû ku destpêka biharê ye. Mihrîcan jî destpêka payîzê ye. Yanî yek ku bi tirkî dibên îlkbahar û sonbahar yanî bihara ewil û a duduya. Di mihrîcanê de ku roj dibin roj û şev dibine wek hev wê destpêka payîzê de wêya ew kirine pîroz kirine û yek jê jî Newroz bûye. Îdî Resûlullah dibê sallallahu aleyhi ve sellem ku hat nerî vana mesela adet ne îlahî ye yanî xwestiye ku mesela viya wergerîne. Îca ji bo wî qasî dibê Resûlullah aleyhisselatu vesselam gotiye di bedêla van her du roja de Xuda ezzewecelle du rojê dinê dane we. Ew her du roj jî îda fitra, îda remezanê û îda qurbanê. Bi wî şeklî hediyekî ji teref Xuda ezzewecelle. Dîsa kêf ema kêfeke meşrû. Lewra kêfan dibe Resûlullah aleyhisselatu vesselam wexta ku wan li ser wî adetê wan bihiştana, ji ber ku ev adet ne îslamî bû, yanî dibû ku şîrka ji Xweda Ezze we Celle û hinek urf û adetê xeyrî mislimana di nav mislimana de rûnên û misliman li ser wan adetê hanê mezin bibin, ewladê mislimana vî tiştî bîn wê be qey meşrû e ev tişt jî û roj bi roj dibe ku bêtir jî xera bibe. Ji bo wî qasî dibe Resûlullah aleyhisselatu vesselam çawa kir? Wergerand yanî ji teref Xweda Ezze we Celle van her du rojehanê hediye kir, rojnê erê bi kêf û û tevlî îbadet. Ji xwe mesela Xwediyê Hucetullah el-Balîge ku behs dike, Şah Weliyullah el-Dehlewî, dibêje yan dibê Xweda Ezze we Celle yanî kêfa ku tê de îbadet tune jê ne razî ye. Yanî bira kêf be ema tê de bira îbadet jî hebe. Yanî heqet em bala xwe bidinê mesela ku di roja êvara îdê de tekbîr tê destpêkirin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Meznayiya Rebbê xwe em dibêjin û pê kêf dikin. Roja dinê mesela em tev li hev dicivin. Heta dibê Resûlullah aleyhisselatu vesselam gotiye bira her kes werin. Heta bira pîrekê bi heyde jî werin. Pîrekê di adeta de jî werin. Bira zarok werin. Bira pîrekê extiyar werin. Bes bira bêhna xweş bi xwe danekin pîrek. Cilê ku pê dîqata zilama bikişîne pê bibe sebebê fîtnê bira wana li xwe nekin. Lê belê bira her kes were ama ji zilama cuda yan nekevin nav zilama. Îxtîlat bira çênebe. Bira temamê mislimana li wir li hev bicivin. Heta dibê bi vî şeklî di musellayê de ne di mescidê de. Lewra mescid biçûk hatiye. Ji ber ku pîrek û zarok jî tev hatine êdî li meydanê kirine. Di wê meydanê de pîrek li alîkî dibê gotiye bira ew pîrek jî muşahede bikin yanî şahidiyê bikin li îbadetê mislimana, li duayê wan, li van xêr û xêrata bira ew jî ji xwe re lê binerin, ji xwe re jê îbretê bistînin, dersê bistînin. Bi vî şeklî yanî wek hawê îbadetkî umûmî yanî hem kêfxweşî û şahiyeke umûmî temamê mislimana kes di malê de nemaye. Her kes li wê derê hazir, her kes hem hazirê îbadet, hem hazirê wê şahiya hanê bûye. Bi vî şeklê heta dibê Resûlullah aleyhisselatu vesselam wê çaxê ayetek jî nazil bûye, gotiye gelî pîreka hûn jî sedeqa bidin. Heta dibê wexta gotiye sedeqa bidin, pîrekê mislimana îdî dibê hema gustîlê xwe, bazinê xwe, guharê xwe derxistine. Heta Bîlalê Hebeşî radiyallahu anhu dibê îdî ebayê xwe vekiriye û gotiye bavê min û diya min ji we re feda bin, bidin. Bi wî şeklî dibê pîrekê mislimana yanî çi ji destê wan hatiye sedeqe dane. Yanî em dîqat dikin heqîqeten yanî kêfxweşî û îbadet û lezzet û ew tev tevlî hev a wêya mesela heqîqî lezzet e. Bi wî şeklî îda mislimana bûye hawî dest pê kiriye. Îd jî ji xwe di sala duduyê hîcretê de. Yanî di sala duduyê hîcretê de li mêja îdê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ewil îda fitra, îda remezanê kiriye. Bi wî şeklî meşrû bûye yanî ketiye nav daîra îslamê. Yanî Pêxemberê me sallallahu aleyh wesellem mudaxaleyî heyatê jî kiriye ji xwe lê bi tenê ne bi awakî ku yasax û qedexe kiriye û li hember derketiye, alternatîf jî dane pêşiya wî. Ev jî bi rastî ji bo hem milet ew kêfxweşî û şahiyê ne meşrû neyne cî hem jî ê ku meşrû hene yanî alternatîfê wê ji ber ku derketiye wê nebe tebebê sebebê tepkî û reaksiyonê jî ev jî yontemeke Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem. Ji wê der ku dest pê kir îd îndî di îdê me de em xweşî û hesretê me yê xweş çi ne di îdê de ku em tînin jî Müslüman. Rastî di îda de gelek xisletê xweş hene lewra viya ji ber ku li ser teqwaya ew ê mesela hatiye danînê temelê wê. Temelê wê ji ber ku li ser teqwayê hatiye danîn heta ayeta kerîme Xuda Ezze we Celle ku dibêje kerem kiriye. Gotiye Zalike we men yuazzim şeairallahi fe inneha min teqwel qulub. Mezna esas gerek meriv îdê mezin bike yanî mezinkirina îdê Ew jî ji ber ku îd jî ji şîarê Xweda Ezze we Celle ne, hinek şîarê Îslamê hene. Yek ji wana jî roja îdê ye ku meriv wê mezin bike yanî ehemiyetê bidê, muhîm bibîne. Di vê ehemiyeta roja îdê de dibe ev jî ji teqwaya qelba ye ku însan yanî qelbê wan ji Xweda Ezze we Celle ditirse bi wî şeklî ji ber dest pê kiriye. Di vir de pir xesletê xweş hatine meydanê yanî di îdê de pir tiştê xweş hatine. Mesela ya ewilî ji wana ku ku misliman tev bi hev re li cîkî dicivin ew yekîtiya wan tê meydanê. Yekîtiya îbadet û yekîtiya kêfxweşiyê. Yani di wir de ne ku mesela her kes ji xwe re kî li goşê xwe dimîne bira bimîne ne bi wî şeklî. Belkî kêfxweşiyê tev bi hev re em kêfxweş bibin, tev bi hev re em îbadetê Xweda bikin, di wir de yekîtî û wehdeta mislimana, quweta mislimana dertê. Heta dibe ji bo vî qasî mesela ana di mezhebê va ji xeyrî mezhebê Şafiî di van mezhebê din e de dibe lazim e kî ku wexta ne mecbûriyet be lazim e ku li meydanê bê kirinê. Li mêja îdê îlle gere li meydanê be. Wexta ne mecbûrî be, di camî ne mecbûrî be tê li meydanê bikî. Çima? Dibe bira li wê derê pirayiya mislimana, reşayiya mislimana xuya bibe. Yekîtiya mislimana. Ji bo xatirê ku yanê kafir jî di wê derê de ji xwe re dersekî bibînin ku van misliman bi hev re ne, yek wicûd in. Ew wehdet tiştekî muhîm e, tiştekî xweş e. A dinê tiştê pir xweş ku di wir de meslehet û sulh çêdibe. Nexasim wexta ku îd tên, mesela dipirsin gelo ka berê wiha bû yanî li gundan nexasim wexta ku hebûnan mutlaqa em bêjin du heb eqrebayê hev ku wexta ji hev nexweş bûna ya du heb cîranê hev wexta ji hevdu ji bo meseleyekê ew bûbûna mutlaqa heta ji destê wan dihat wan berî ku roja îdê xilas be di nava wan de sulhek dihate danînê meslehet û sulh çêdibû li hev hatin çêdibû. Mesela yek ji wan xesletê xweş ku alîkarî ku bi hev re tê kirinê. Mesela kes kesî îhmal nake. Nexasim însanekî feqîr hebe muheqeq diçin ziyaretiya wî, wî ziyaret dikin. Însanekî extiyarî ku wiha bi nav sala ve çûbe muheqeq lê dipirsin, li halê wî dipirsin, wî bi tenê nahêlin. Însanekî mexdûrî, mezlûmî ku zulm lê hatibe weya xud xedr lê hatibe weya yanî bi ji hawakî ve tineyî lê çêbûbe muheqeq li halî wî tê pirsînê. Ne pirsiyana hal bi tenê ku bi ziman, belkî bi şeklê ku jê re bibin alîkar jî yanî çareserîkî jî bibînin ji bona ewa wî heta li ser vana heqîqeten tê xeberdan. Carna jê yanî gelek cara di van Wara de mesela ku roja îdê dibû destpêka vî îşî piştî îdê jî di dewam dikir heta ku mesele çareser dibû yanî. Bi vî şeklî. Ê ji alîkî ve mesela kêfxweşiya zaroka heye. Zarok nesla muslimana pê kêfxweş dibin. Li benda îdê ne ka kîja roj ew roj were ku tê de kêfxweş bin, bigerin, şekira top bikin, weya xwe eqrebayê wan li wan kêfa xwe ji wan re bînin, herin destê mezinê xwe maçî bikin bi vî şeklî. Nexasim pirsiyana dê û bava yanî ev ya adetekî me yê xweş e li welatê me. Heta ji welatê dûr be jî muheqeq ji bo ku bavê xwe û diya xwe bibîne yanî dikeve rê û tê heta carna belkî di wê rêyê de Yanî hinek hadîse jî çêdibin, hinek însan belkî yanî heyata xwe jî ji dest didin. Lê belê vê tişta ji ber ku pir muhîm digirin mutlaqa di îdê de xwe digihînin welatê xwe û eqrebayê xwe. Evana tiştnî gelek muhîm in yanî heqîqeten girîng in. Di van xesletê me xweş in di îda de û wekî din ê jî heqeten yanî ji gir û hûr gelek xesletê xweş di îda de hene yanî ew kêfxweşiya umûmî ku çêdibe û lihevpirsiyana umûmî ku çêdibe. Û alîkariya umûmî ku çêdibe evana ger heqîqeten tiştnî ku mesela meriv lazim e terk neke. Belê. Belê ji ber ku di vê Remezanê û vê Îdê wiha piçek ji Remezan û Îdê berê cuda derbas dibe. Ji xwe xeberdanê we tev dijî de ne. Lê belê ew çûn û hatin vê Îdê de pir zêde ne mimkun e li hinek dera a rastî. Belê dîsa hinek wasitayê din hene lêpirsîna extiyarê yan ji axreba ji heqetê. Mesela ji ber ku yanî îro teknolojî pêş ve çiye telefon hene meriv dikare yekî Amerîka re jî û Ewropa re jî nava du deqe de xeber bide yanî ew îmkan hene. Tevî vî awayî jî yanî 11 meh hinek axrebayê meriv, nasê meriv, dostê meriv nayên bîra meriv. Lê belê di îda de tên bîra meriv. Meriv telefonê xwe dinêre ka kî heye li wê bigerim yan jî ez kî re mesaj şim ya wê kî li min bigere. Ev jî ji xwe hesretekî min xweş e. Seydayê min di Remezanê de me hinek îbadetê xas bi Remezanê hene lê hinek îbadet jî hene di Remezanê de hê meriv zêdetir ser wan disekine. Belê Remezan her çiqa firsetkî be jî ji bo 30 rojê em xeber didin. Belê ew îbadetê ku û ku tempoya ku meriv di îbadete de stendiye meriv dervayê Remezanê, piştî Remezanê jî ji bo ku dewam bike lazim e çi bê kirin yan jî kîja îbadet meriv dikare dewam bike. Malûm e weke ku we got Remezan meha Remezanê wek hawê mektebkî ye. Tê de telîmat têne ew kirinê û wan telîmatê hanê ku îdî lazim e ku di temamê heyatê de bêne tetbîqkirinê. Çawa însanekî wexta em bêjin di hinek rojê mueyen de diçe mektebê ji xwe dersa dibîne û îdî wan dersa ji temamê heyata wî rewşa wî dixine yanî nîzam û ew ê duzenê. Ev jî dîsa ji xwe hîkmetkî Remezanê ev e ku terbiya nefsê ye. Yanî terbiya nefsê bi çi hawî? Bi îbadetê Xwedê Teala, bi zikr û bi ewa, bi duaya û bi îstîxfara. Ev ya mesela piştî ku di meha Remezanê de erê, di meha Remezanê de hinkî bêtir e. Nexasim terawîh û tîlaweta Quranê û rojî li ser hev ku mehkî ye. Ev ya Meriv di ruhê xwe de dibîne yanî wîcdanen meriv vana hîs dike. Heta îştiyaqa meriv çêdibe kesê mu'min û kesê ku baweriya wî bi Xweda hebe yanî dibêje ku ez ezmekî wiha çêdibe dibê înşallah piştî ku va ez elimîm vê rojiya hanê yanî van rojiyê sunet ez ê bigirim. Jê re rehet tê. Yanî wiha beriya Remezanê ku însan rojî negirtibe pir pê giran tê. Rojeke duşemê ku rojî bigire pê giran tê. Wexta ku di Remezanê de ku mehekê rojî digire dibêje wela ma çi bûye hema di heftê de di roja rojî bigirim qey çi dibe? We ya xwe di mehê de sê roj rojî ku Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye însan wexta van sê roja her meh bigire weke ku sala wext bi rojî be. Yanî girtina sê roja çi ye? Di her di mehê de hema sê roja rojî bigirim ez ê bigihîjim wê xêrê. Ev ya însan pê ew dibe. Yanî dielime, nefsa însan dielime. Ji bo wî qasî însanê ku em bêjin dixwar nedidî rabe rik'etik li mêj bike wexta ku terawîha 20 rik'etî li ser hev dike ê jê re mesela li mêja eşa û du rik'etê Ratîbe û sê rik'etê witr jê re pir sehl dibe, rehet dibe yanî. Kare rehet rehet wana bike. Wexta ku piştî Remezanê yanî zeman nexê. Ana nefsa însan tişkî xerîb e. Pir zû xwe dielimîne rehetiyê. Ji bo ku zû dielime rehetiyê wexta ku du roja terk be roja sêya wê jê re giran were. Ji bo vî qasî em li ser vir bisekinin. Piştî ku em elimîne em di roja piştî îdê. Em li mêja xwe yî eşa bi cemaet eger em nikarin anha belkî em herin camiyê ema di mala xwe de em û zarokê xwe meselan bi hev re bi cemaet li mêja xwe yî eşa bikin, tesbîhatê xwe bidin û du rik'et sunetê ratîbe û sê rik'et sunetê witr em vana wexta navbirê nexinê ev ya wê ji me re rihet be em ê salewext karibin vî îşî bikin. Ji ber vî qasî mesela van îbadetê salewextî ê sunet ji xwe em li mêjê xwe yî ferz mesela ew bikin gerek em wana terk nekin. Ew wana ji dûrî heram e ji xwe însanekî mu'min wana jê nayêne hêvîkirin. Tevlî van qasa ratîbeyê xwe yanî sunetê xwe yî ratîbe û tesbîhatê xwe û li mêjê xwe heta mimkun be em bi cemaet bikin û em li rojiyê sunet em bigirin û em xwe bielmînin mesela zimanê me elimî ye belkî tekbîra û dua û zikr û tewbe em vana her şev karin mesela di bîra xwe bînin ku Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibê her rojê ez zêdeyî heftê carî Di rîwayetek din de dibê rojê sed carî ez tewbe û îstîxfar dikim, hûn jî tewbe bikin, îstîxfar bikin. Vana wê ji me re rehet werin yanî. Di vê meha Remezanê me dielimîne van tişta. Êdî erê em di mesela di sala wext em ne lazim e ku em her şev em bêjin 20 rek'et sunet bikin. Yanî ew ya wê ji me re miheqeq ji nefsa me re zehmet were wexta ku pir bidome. Lê belê bi hindikayî wek hayê ku me got li mêja xwe ku em bi cemaet û ratîbeyê xwe em bikin Evana ji sunetê li me jî û ji zikrê xwe û duayê xwe jî em karin ji xwe re wirdekî derxin. Yanî hema rojê deh deqakî jî em bidin vî îşî. Înşallah wê Xweda Ezze we Celle xêreke mezin, sewabeke mezin û hem de heyateke bêtir bi lezzet wê bike nesîbê me. Înşallah. Nexasim xwendina Quranê yanî piştî Remezanê jî yanî Rojê cuzekî me dixwend di Remezanê de ji bo xetmê. Lê belê piştî Remezanê jî ne ew qave jî bê dewamkirin. Bi hindikayê rojê hizbekî mere bixwîne. Gerçi Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibê însanê ku rojê sed ayetî bixwîne heqê Quranê didiyê. Ji bona vî qasî mesela mezinê me selefê me li ser xwendina Quranê gelek sekinîne. Bi rastî wexta ku zeman musaîd be kêmî cuziyekê mesela di Remezanê de zêdeyî cuziyê tê xwendinê. Heta di do, sisê, çar li gorî ê ku sur'et bi sur'et dixwînin ê ku mesela zemanê wan ji wan re musaîd e karê wan heye tune ye. Yanî bêtir xetma derdixin. Ku merev bike ew yazin ê ku jê re zemanê wî musaîd be rojê ji cuzkî kêmtir nexwîne û ê ku em bêjin zêde meşxûl be wek haya ku me got ji hîzbekî hema yanî çaryeka Riba cizûkê ji xwe re bixwîne viya ne zeman digire û ne tiştek pê kêm dibe yanî. Belê. Wekî ku me got Remezanek cuda me derbas kir seydayê min. Yanî xweşiyê wê jî çêbûn a rastî. Çi bû mesela çûndina camiyê li mêjkirina bi cemaet di camiya de dihate kirin pirê wê. Erê li mala jî hinekî Belkî li gora xwe bi aîla xwe re nek li mêjê xwe bi cemaet dikir. Lê belê ji ber ku em tev di malê xwe de bûn û çûna camiyê îmkan tune bû, ev zanîn bi me hate gotin, alimê me, seydayên me wekî seydayên wekî we kerem dikir, li malê li mêjê xwe bi cemaet bikin. Ji heqetê em hînî vê vê îbadeta ku bi cemaet bi aîla xwe re Me li mêji kir. Em hînî vê bûn. Piştî vê jî gavê ku îmkan hebe meriv here camiyê ji xwe em ê herin camiyê. Ku tune be jî meriv di malê xwe de dikare vê ya bide domandin. Yanî ji Remezanê tiştê ku me yanî Remezana îsal ku em di malê xwe de bûn ji ber nexweşînê Pirê tiştê xweş me jê girt. Yek ji vana jî ev bû li gora min. Yanî berê Remezanê jî me li mêjê xwe bi cemaet dikir di malê de. Di vê dema nexweşînê de sêdayê min em qismekî behsa vê bikin ser îdê jî em ji xwe em xeber didin lê belê zemanekî ku em tê de ne musîbetekî heye ser temamê dinyayê ser Mislimana jî welatê me jî a rastî hêdî hêdî wek ew nexweşîn dikeve bin kontrolê lê dîsa jî wekî ku rayedar dibêjin ew ê heyat weka berê nîn be yanî lewra ev nexweşîn dive ku bidome jî dive ku xwe degişî bike wekî berê ew ê wisa temasê me pir zêde tune bin. Dema musîbeta de lazim e çi bê kirin yan jî ev musîbet lazim e em çawa bixweynin piştre em ê hinkî sebrê xeber bidin. Bi rastî heyata însan tev îmtîhan e ji xwe. Yani Xweda Azze we Celle. ku însan şandiye dinyayê sebebê şandina dinyayê îmtîhana însan e. Yanî wesîleyê îmtîhanê gelek in. Heta xulqandina şeytan ji însan re îmtîhan e, xulqandina nefsê bi însan re îmtîhan e ku nefsa însan mesela lezet û şehwetê yanî bêjimar ku dixwaze evana îmtîhan in û her wiha mesela wek hawê em bêjin mirin û nexweşî û musîbet û falan evana jî tev dîsa îmtîhan in. Îdî yanî kesê misliman lazim e ku li her tiştî bi çavê îmtîhanê binêre û gerek em vêya jî binêrin ku însan di vê dinyayê de ne ebedî ye. Yanî heyateke ebedî di vê dinyayê de tune û lezeteke bêdawî jî di vê dinyayê de tune ye. Û carna jî musîbet nî wiha tên ku ev musîbet am in. Yanî belê pirê cara belkî musîbet li însanê feqîr, li însanê bêkes, li însanê ku eşîra wî tune weyaxud malî wî kêm e, yanî belkî musîbetê wan bêtir xuya dikin. Feqet carna jî Xweda Eze Wecelle musîbet nî wiha tîne kî ku ne feqîr, ne zengîn, ne hikûmdar û ne ê kesê ku bi tena xwe ye kes ji berê nafilite. Ha vêya jî gerem vêya zanibin ku însan zeîf e. Însan quweta wî yanî heta cîk ye. Jê pê ve quweta wî disekine. Yanî îmkanî wî disekinin. Xweda Eze we Celle hinek tişt yanî nexistiye destê însan. Hinek tişt ji xwe re hiştiye, ji qudreta xwe re hiştiye. Car carna Xweda Eze we Celle vî tiştî nîşan dide yanî. Ger em vêya wiha fehm bikin ku vayê îro mesela vê musîbeta hanê hatiye ev ya ne di destê tu kesî de ye. Ev ya bi tenê di destê Xuda Eze we Celle de. Erê mesela çiqas em tedbîra distînin jî em çiqas ew dikin jî lê belê tedbîr nikare têkeve pêşiya teqdîra Xuda Eze we Celle. Mirin heqas mesela ew çêkirin yanî heqas tedbîr danîn mesela xwe muhafeze dikin û heta ji doxtora jî ê ku bi van îşe re meşxûl bû ji doxtora jî ji profesora jî ê ku bi vê nexweşiyê çûn hebûn. Ji însanê ku mertebê wan pir mezin bûn jî ê ku bi vê nexweşiyê çûn. Ê ku pir zengîn jî bûn ê ku bi vê nexweşiyê çûn hebûn. Ev ya dide fehmkirinê ku tedbîr teqdîra Xuda Eze we Celle wernagerîne û quweta malî û zengînî û falan jî hikûmdarî jî dîsa hinek musîbeta vana nikare têkeve pêşiya wan. Ewê demê demekê em hatine dinyayê ji bona îmtîhanekê lazim e esas însan ji vêya çi derxe ku wezîfeke însan heye û însan mexlûq e ne xaliq e haşa û însan di bin destê Xweda Ezzewecelle di bin teqdîra îrada Xweda Ezzewecelle de lazim e ku ji Xwedayê xwe re teslîm bibe. Lazim e ku ew jî vî tiştî wiha fehm bike û yanê ji xwe re xwe berê xwe bide Xweda Eze Wecelle û îbadetê Xweda Eze Wecelle bike, Xwedayê xwe Rebbê xwe nas bike, vê îmtîhana hanê bi vî şeklî ku ji dîsa ji Xweda bixwaze ku vê îmtîhanê ji serê rake. Yanî bi rastî ji vê dersê mezin gerek bêne stendinê. Hem tiştnî wiha mesela em dinerin ku gelek cî anha ji mecbûrî hatine girtin. Ciyê ku nexasim ciyê ku tê de îsyaniya Xweda Eze we Celle dihate kirinê. Mesela ciyê ku pîreka xwe tê de vedikir û direqisîn. Ciyê ku pîreka bêjin tê de bi dengê xwe eşkere li qad nav zilama de şerqî û kilam û filan digotin. Ciyê ku tê de bi civîn bi halê civînî ku tê de mesela araq dihate vexwarin û heramî welhasil new'ê heramiya dihatin kirin ewan dira temamen hatine girtinê. Ciyê qumarê, qehwe. Ciyê qumarê, e, van dira tev mesela hatin girtin. Ev ya Xweda Ezze we Celle yanî weka wê cebren bi însana wexta bixwaze kare bide kirinê. Çawa ku Ustad Bediuzzeman behs jê dipirsin ku dibê yanî çima alema Îslamê di wê herba alemî ya cîhanî de ku mesela eziyet gihîşte wan jî tevî ku herb ne li alema Îslamê bû. Îja wiha dibêje, dibê dibê mislimana zekat nedan, dibê Xweda Eze we Celle çend qatê zekatê cebren dibê ji malê wan da serfkirin û xerckirin. Dibê mislimana rojî negirtin, Xweda Eze we Celle cebran bi di qat qatê meha Remezanê wan birçî hişt. Yanî bi vî şeklî misliman mesela îbadetê Xweda nekirin, Xweda Eze we Celle cebren bi wan gelek tişt dane kirin. Îro jî ew haye yanî. Em dinerin ku mesela van însanê ku ji îbadetê Xweda Eze we Celle û ji helal û heramiyê Xweda. Wiha dûr bûn yanî qet dîqat nedikirin. Em danin Xweda Ezze we Celle cebren bi wan dide kirinê yanî wexta ku Xweda bixwaze kare bide kirinê. Ev ya jî lazim e ku îdî însanê misliman ji vir ji xwe re dersekî derxin ku bêjin em madem ku Xweda wexta xwe bixwaze kare bike em lazim e ku Ji vira dersekî bistînin û em berê xwe tev bidine Xweda Eze we Celle, yanî ku ew îdî zekata xwe, ez ji te re bêjim îbadetê xwe, tiştê ku Xweda Eze we Celle li ser me ferz kiribûn ka çi bûne wana nas bikin, teva bi cî bînin, tiştê ku Xweda heram kiribû ka wana çi ne wana nas bikin, xwe ji wana biparêzin, muhafeze bikin. Lazim e ku bi vî şeklî hişyariyekî çêbibe yanî. Xweda Eze we Celle dixwaze ku însana car bi car hişyar bike. Yanî ev ya jî ji kesê misliman re nîmet e bi rastî. Ji kesê xeyrî mislim re elbet eziyet û ezab e. Lê belê ji kesê misliman re ev ya nîmetekî mezin e lewra beriya mirinê ku Xweda bixwaze meriv şiyar bike, ew dide fehmkirinê ku Xweda xêra meriv dixwaze. Yanî dixwaze ku em bi vê isyaniyê neçine huzûra Xweda Eze we Celle. Xwedê ji we razî be em dixwazin hinek sebrê xeber bidin Seydaya min. Yanî sebir çi ye? Yanî eslê sebrê wekî ku em dizanin di wexta musîbete de meriv sebir bike. Yanî sebir di wê demê de dertê yan hê mana sebrê tişkî cuda heye tune kerem kin Seyda. Sebir dibe hebsa nefsê li ser tiştekî. Mesela nefs bêqerar e. Yani heta lezeta jî nefs wexta tiştekî dewam dike nefs ji wiya jî aciz dibe. Meşhûr e tedî di ayeta kerîme de ku Yehûdî wexta ku qewmê Benû Îsraîl ji behrê Xweda wan xelas dike ew tevlî Mûsa aleyhîsselam û ku tên di çola tîhê de derbas dibin. Li wê derê tedî ne av heye ne xwarin heye tiştek tune yanî. Xweda Ezze we Celle nîmetê xwe li wan dike. Ji Hezretî Mûsa re dibê ew ê xwe li tehtê xe, esayê xwe li tehtê dixe, ji bo her bavikekî kaniyek der dibe, av der tê, 12 bavikê Benû Îsraîla bi wî şeklî der tê. Di dû re Xweda Ezze we Celle ji wan re Teyrê sumanî ku dibêjin, bi tirkî jê re dibên bildircin. Û tişkî weke dişibihê kewê de ye lê ne kewe ji kewê biçûktir e. Wî teyra ji wan re dişîne û ji wan re maddekî wek helawê şêrîn dişîne. Pir bi lezzet bûye yanî û wiha rehet zev kir. Wek hawê berfê bariyaye çûne ji xwe re civandine û jê xwarine û ew teyrik jî hingî pir bûne hatine li ber wan sekinîne ji ber wan nereviyane. Yanî van nîmetê wiha jî Xweda Eze we Celle dayiye wan evî tiştê bi lezzet zemankî derbas bûye gotine wela em ji viya êdî aciz bûn em herine cîkî ku tê de şînayî weke pîvaz û sîr û nîsk û nok û filan xiyar û filan hebin me bibe cîkî wiha. Yanî nefs tu car li ser tiştekî nikare bisekine. Yanî ew e, bêqerar e. Îca sebir hepsa nefsê ye li ser tiştekî ku bi dest sekinandinê. Sebir di îslamê de di sê mesela de tê xwestinê ji kesê misliman. Sebra li ser musîbeta ye û sebra li ber li hember yanî terka guneha ye û sebra li ser îbadet e. Evan her sê sebra lazim e ku misliman bi nefsa xwe bide qebûlkirin. Nefs jî tişkî were ye ku yanî ji terbiyê re musaîd e, erê serhişk e. Wexta ku însan nefsa xwe berde, serbest berde, yanî hefsarê wê berde, emmaretun bîsû tabîra Quranê ye, yanî gelek emrê însan bi xerabiyê dike. Lê belê wexta ku were terbiyekirinê, merteba wê diçe, bilind dibe heta ku dibe radiye û merdiye û kamîle, çawa ku di sûretê Fecr de di cuzûya Emmayê de derbas dibe ku Xweda Ezze we Celle da dawiyê dibêje, Ya eyyetuhen nefsul mutmainneh, irci'î îlâ rabbiki radiyeten merdiyeh fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Nefs bi wî şeklê heta tê wê derece ku Rebbê alemê pê re xeber de, Dibê têkeve nav îbadê min û têkeve cenneta min. Yanî musaîd e wext. Lê belê lazim e ku însan li serê bisekine wê terbiye bike. Ev jî sebir jî newekî ji terbiyê ye heta newekî pir muhîm e ji sebrê re ji nefsê re ku wê re terbiyekirinê. Li qarişî musîbeta nexasim. Belê yanî însan wexta ku hazir be ji tişkî re, wexta ku em bêjin wela em hatine vê dinyayê em ne bi serê xwe ne, Rebbekî alemê me şandiye vê derê, wezîfenî me hene û em ne di destê xwe de ne, em destê wî de ne. Wê demê Temamê tiştê vê dira tev emanet in. Yanî heta canê me, xûna me, tiştê ku em ji xwe re dibêjin em, em jî ne ê xwe ne. Yanî em jî tev ê Xweda ne. Di wexta ku musîbetkî tê, Xweda Azze we Celle di qarşiyê wê de telîm kiriye, gotiye bêjin Înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Em ji Xweda re ne, em milkê Xweda ne, em ê vegerine bal Xweda ve. Ha kesê misliman vêya wiha bawer dike. Piştî ku wiha bawer kir ha em ne ê xwe ne, em ê Xweda ne. Wê demê ti heqekî me tune ku wexta li qarşî musîbetkî em îsyan bikin. Ev çi bû, ev çi hawa ye, ma wê kengî ev tişt xelas dibe falan. Na. Belkî heta ku lazim be wê bimîne. Yanî heta ku Xweda Ezze we Celle îrade bike, heta ku tê de fayde hebe ji însan re wê bimîne. Ema kengî ku Xweda Ezze we Celle bine re temam bû wê çaxê ji xwe wê rake. Vêya di. Seîd bin Cubeyr jî rehmetullahî aleyhî tişkî pir xweş gotiye wexta ku esker eskerê Hecac lê vegeriyaye ku gotine em ê li qarşî Hecac derên zulma wî em ê rakin. Îca qumandar ji Seîd bin Cubeyr pirsiye gotiye tu dibê çi gelo em ê em ê mizafer bibin ya na? Gotiye wela ew ya di destê Xweda de ye tu wezîfe xwe bike. Wezîfa te ku tu li qarşî zulmê derê. Ema zafer ew ya îşê Xweda ye. Çimkî dibê Xweda Ezze we Celle eger ku tiştê vê ummetê kiriye, xerabiyê ku vê ummetê kirine heta niha, ku wexta vê zulma ku li ummetê hatiye kirinê qarşî wê xerabiya wan de ku bes be wê Xwedê Teala te muzafer bike. Lê belê ku hê jî lazim e hê terbiye bibin dibê wê hê zulm dewam bike. Ema tu wezîfe xwe bike. Wezîfa te wê Xweda jî bibîne, pêxemberê Xweda jî wê misliman jî bibînin. Îca îro em jî mesela ê kesê misliman lazim e wezîfe xwe bike. Wezîfa wî çi ye? Wezîfa wî sebr e. Wexta ku musîbetik hat, ew musîbet kî şandiye? Xweda şandiye. Xweda heta ku wî di wê musîbeta hanê lazim bibîne wê ew musîbet dewam bike, bidome. Ema wexta ku mesela îdî ku bê ne lazim e, Xweda wê lizûmê nebîne wê rake ji ser umetê. Ev ya jî çi dide fehmkirinê ku kesê misliman lazim e êdî di wê musîbetê de sebir bike, yanî heta ku ew musîbet hebe, ew ew musîbet dide fehmkirinê ku zemanê dua ye, zemanê bergerê ye, zemanê îstîxfarê ye, zemanê tewbê ye, zewan zemanê îbadetê zêde ye, zemanê terka lezzet û şehwetê nefseyî xeyrî meşrû e ku bi temamî terk bike, ev zeman zeman heta ku nefis terbiye bigire wê ev musîbet dewam bike, bi vî şeklî wê bawer bike. Û ji xwe re wê îbadetê xwe bidomîne hîç şîkayet nake. Gerek şîkayet neke. A piştî ku van tişta wezîfa kir û Xweda Ezze we Celle jî ku dît ku ebdî wî wayê vegeriya bi bal ve, elbet wê Xweda Ezze we Celle derîkî xêrê li însan veke ku Xweda Ezze we Celle dibêje Le în şekertum le ezîdennekum. Ev ya sozê Xweda ye. Eger hûn şikrê Xweda bikin ez ê nîmetê xwe li we zêde bikim. Û êdî sebra ser îbadeta, ji xwe nefis pir ji îbadeta direve. Yanî ew jî lazim e ku di vî muddeyê hanê de em îja vê van her sê new'ê sebrê jî di nefsa xwe de bi cî bînin. Yanî sebra ser îbadetê xwe de ku em îbadetê xwe roj bi roj zêde bikin, bi sunneta û bi îstîxfara û bi zikr û bi duaya û bi limêja û bi rojiya, bi sedaqa û bi alîkariya însanê qenc û bi tîlaweta Quranê û yek jê jî ji terka guneha re. Mesela nefsa me elimî bû hinek gunehkariya, wan gunehkariya ji xwe re helal didît. Heta mesela xîbet mesela biyê umûmî ye yanî wek hayê biyê ewek. Di ewê de wexta ku xîbetê dikin wek hayê dibê em heqiyê dibên dibê ji xwe viya heq kiriye loma em xîbeta wî dikin. Heta mesela xeberê nexweş ku dibêjin weya xwe li însana ku zulmê dikin bi vî şeklî hinek Tiştên neqenc ji xwe re mubah didîtin, evana jî lazim e bên terkirinê û li ser terka wan weke yanî çiqas gunehê ku hebin li ser terka wan lazim e ku em ne sebra xwe yanî nefsa xwe terbiye bikin di vî esnayê vê musîbeta hatî. Belê. Sê derecê sebrê ya yan jî sê qismê sebrê weke sê dayê min. Yek li qarşî musîbet e, yek li ser dewama îbadet. Belê, yek jî terkirina guneha. Ew şax yanî sebr wekî ku em dizanin ne di dema tengasî û musîbeta da gere were bîra me. Xwedê ji we razî be wekî 5-6 deqê me maye êdî dîsa em vegerin ser îdê ser îdê em dixwazin çend gotinê dijî bêjin ji ber ku îdê jî roja didiya. Di van roja de êdî lazim e çi bê kirin. Yanî te dî limêj derbas bû, fitir derbas bûn lê belê hê ji ber ku îd dewam dike em çi tewsiye dikin li Mislimanan? Wela îd belê îd paqijî ye. Yanî însan xwe dûr de mesela paqijiya xwe ji xwe nîşan dide. Hem paqijiya wicûda xwe, hem paqijiya cilê xwe, hem paqijiya mala xwe ev ya her kes hema bêje dike. Û paqijiya dil e esas. Em qelbê xwe di vê îdê de bi yanî bi wesîla vana avayê min mesela cilê xwe paqij kir, min wicûda xwe jî paqij kir ez lê dinerim. Mûyê xwe yî zêde ez radikim, heyetek xweşik ez xwe nîşan didim xweş e, lazim e yanî vana tiştê baş in. Lê belê ji vana zêdetir ez qelbê xwe jî paqij bikim ji kîn û nefreta mislimana, ji tiştên neqenc û ji yanî wan tişt fesadî û fîtnê ku çêdibin, qelbê xwe jî ji wana û ji weswesê şeytan û ji weswesê nefsê ez vana ji hesedê ji vana paqij bikim. A li ser paqijiya qelb jî însan lazim e bisekine û di van roja de wek hewê ku me got yan belkî çûn û hatin zêde çênebe. Ziyaret belkî hinkî talûka wê hê hebe ji ber vê nexweşiya hanê. Lê belê em bînin bîra xwe weka wê ku berî niha ji we jî îşaret kir, behs kir. Îro îmkan çêbûne yanê. Heta em karin mesela wiha li hev binerin û bi hev re xeber din di telefona de. Em mutlaqa li hev pirsin însanên ku ji zû de Mesela me li wan nepirsîbe bi telefonekê be jî em dilî wî bigirin, dilî wî xweş bikin û Mumkin be, heta mumkin be di van roja de em sedeqa zêde bidin. Yanî sedeqe hem belaya defa dike, hem di nabêna însana de kêfxweşiyê û yanî ewî benê biratiyê jî qewîn dike, ê mehebet û dostaniyê jî qewîn dike. Heta ji destê me bê mumkin be em zêde zêde sedeqa bidin li însanê muhtac, tesbît bikin. Nexasim di eqrebayê meriv de dibe ku hebin, di cîranê meriv de ê nêzî meriv hebin, ji de dostê meriv ê ku muhtac in hene, însanê deyndar hene, însanê ew hene, meriv vana heta ji me bê em sedeqê xwe zêde bikin di van rojê îdê de. Wext wexta ku îmkana ziyaretê çêbû em hevdu ziyaret bikin. Yanî belkî temas em nekin bi hevdu re ema bi hindikayî be ê ku îmkana ziyaretê hebe meriv kare hevdu ziyaret jî bike. Bi qasî ku rê jê re hebe yanî li gorî tibê ew ê li gorî ew ê tehlike ku dernekeve. Vana tev tiştê ku di Remezanê yanî di îdê de em karin bikin, em kêfxweşiyê bikin yanî bi hawê ku em di van roja de îbadet bikin û ji mislimana re dua bikin esas. Em karin vêya jî pir zêde bikin. Nexasim kesê misliman îro pir zêde di tengayiyê de ne. Li her çaraliyê dinyayê, li her tirê dinyayê misliman zêde di tengasiya de ne. Em ji wan re bi pir pir dua bikin. Em pir wexta dua dikin bêtir nefsa me dikeve bîra me. Em ji bo xwe ya ji bo tîcareta xwe em dua dikin ya ji bo mesela deynkî me heye Xwedê Teala rehet bike em deynê xwe bidin em ew dikin ya ji ber di nabêna meriv û zarokê meriv de meselekî çêbûye meriv dua dike ya yanî ji bo xwe meriv ew dike. Pir cara ummet nakeve bîra însan. Ema esas er gerek ji ummetê re em em dua bikin. Lewra wexta ku ev ummet xelas bibe, ev ummet mesela ku Xweda Ezze we Celle huzûrekî bidiyê ji van tengayiya wexta ku derkeve ew ê tengayiyê însanê ferd jî kêm bibin. Yanî pirê tengayiya anha ji ber ku hakimiyeta dînê Xweda tune. Ji bona ku misliman tev di binê zulmê de ne, di binê ew di nava tengasiyê de ne, Ji wir mesela êdî tê dikeve destê yanî tê serê şexs bi xwe jî yanî. Mesela wexta ku em ji em ji hem ji bo exlaqê ummetê ji ne ku ji bo yanî wiha fizîken ku ummet hema ji bin teada kafira tenê jî derê. Yanî esas ji bona exlaqê ummetê jî meriv dawa dua bike yanî. Îro mesela exlaqen yanî ummet tev erê elhamdulillah ummeta îslamê her zeman li ser heqiyê ye hedîsa Resûlullah aleyhîsselatu weselam heye ku taîfekî îlle li ser heqiyê heye lê belê wexta meriv umûmî dinere exlaqen ummet hinkî ketiye yanî derece ketiye wek hawê sewîye ketiye yanî di nav ummetê de mesela yan sextekarî û ez ji te re bêjim menfîetperestî û ez ji te re bêjim yan neyartiya birayê wî misliman û falan ev ya wek hawê tişkî umûmî çêbiye. Ji bona vî exlaqê îslamî jî ku vegere ser ummetê meriv dua bike, wexta ku ummet mesela exlaqekî îslamî zeft bike, der û dorê meriv tev misliman bin, tev paqij bin wê wê em ê jî paqij bibin înşeallah. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike sêdê. Dîsa îdana we û a malbata we, aîla we pîroz be mibarek be. Belê ew jî em jî îda we û a malbata we û a temamê ummeta îslamê em pîroz dikin. Xweda Ezze we Celle îdeke dinê bi kêfxweşiyeke zêdetir. û bê bela û bê musîbet û bi xelasiya ummetê bike nesîbê me. Amîn. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja sohbeta îdê li vê der qediya. Em careke din tema îda temamê temaşevanên xwe û temamê mislimana pîroz dikin bi xweşî, bi bereket înşallah bi xêr derbas bibe ev rojên îdê. Sibê dîsa bernama me wê hebe, em ê dîsa pêşberî we bin. Emanetî Xweda bin.